لەسەر تەولیبوونە هژمارەك مەزن ji xelkên Rojavayî Kurdistanê li Kampa Domîz di nav rêxistinê Alpartî de û bi amedebûna mamosta Fêsal Nas û endamê Komîta Nawendî ya Partiya Demokratîk Kurd li Sûriya Alpartî û bi hazîrbûna her du rêzdaran Yusuf Sabrî û Yunus Hecanî rêveberê navçe Faîdê û Sêmêlî yê Partiya Demokratîk Kurdistan û Leqê Dozê Adarê rê û resmên tevlîbûna van endaman li dibistana Rojavayî Kurdistanê ya li Kampa Domîz dest pê kir û têda mamosta Fêsal Nas û axivî got پایتەختە هەولێرê birasî bûye malek ji me re mezin û paytexta Kurdistanê teviye divê danûstandineka me girêdaneke me heke dwarê siyasî de bê heke dwarê civakî de bê îro ev rûniştname li vê dirê em tev de dibînin hatiye netîca wê xebata wayê birdirêj îro ku em divê civatê de rûniştîne û bi rengekî azad û serbest em bikaribin danûstandina xwe bikin bijî ji Kurdistanê re û bijî Serok Mesûd re û ev de wehane هەروەها رێزدار یوسف سەبری رێڤەبەرێ ناوچە قەزا سێمێلێ یە پارتیا دیموکراتیک کوردستان di berdewamibûna gotina xwe de got Bîtin bûna nêzîkî hezar hevaleka û eger dereke hevekirî ba ez baretkim da xulçand hezarek dike bêhna vekxistin lê li dîv rastgardê serokatiya herêmê ya hezba me ke ev hevala lazim e di nav rêzê Partî Demokratîk Kurd Alpartî ya Sûriyê berdewamî bidin rêbazê xebata xwe مجاب داخوازه که هندی از بردست جناوجا فیدیه گله جا داخواز مجوان حوالات که اوه اف حواله رکرسین و گله جا جدوید ما پیوندی به حوالت مید الپاتی لحولیر و بیرکن یه بحث ابریکه اوی انجامی امر بینی و لەسەر تەولیبوونا van ئەندامان di nav rêzên Alpartî de rêzdar Yunus Hecanî pîrozbahiya van endama kir û got دامەزراندنە Partî Demokratîk Kurdistan li sala 1946 û heta evroke êkş armancê partiya me bûye piştevaniya hemî layinê siyasî hemî parçê Kurdistanê çi Rojhilat çi Rojava çi Baku çi Başûr û hemî damacika wekû pêşmergê Partî Demokratîk Kurdistan em palpiş bûne bo ser xistina rolê van ehzaba dîsan وەکو کاری سیاسی پشتوانەیەکە بەرچاو شڵای سەرکردەیە پارتیا me ve بۆ hemî layên siyasî ku nemaze Rojava ku pitirkî pê hatiye dan û nemaze El Partî ku berdewam em piştevan bûne û me hewl daye em piştevanî li bikine ve fîsebîlî bişêt pitir cepê xwe bigir û şilayekî dî ve di minhaca hizba xwe de çi ferq û cudahî li navbera hizba me û hizba El Partiya Sûriya nîne belkû berdewam û ji ser nehcê barzanî tevlîbûna beşek ji xelkên Rojavayî Kurdistanê li Kampa Domîz di nav rêxistinê Alpartî de wê hêzek û quwetekê bide partî di pêşa rojê de bo bername Ark Cemîl Osê Kampa Domîz